Jixwe gelê guhdarvanên hêja û delal em ê vê xelekê bi strana Mamed Begê û Ehmed Begê em ê dest pê bikin, her du jî birayê hevdû ne. Bê di wê çaxê de bê çi dihat gotin, çi nedihat gotin di hundirê civakê de ji berê de yextiyarê me, bav û kalê me gotiye, gotiye kurmê darê ne ji darê bê dar kurmî nabe. Ji ber wilo Hesen Begê bavê wan ê, Hesen Begê li Zozanê Şerefdînê li wê dekê her du jêr dibên Hesen Begê wê çaxê bi navê Mîreka dihat gotin. Wê çaxê mîr bûn, axe bûn, beg bûn, eşîr fire bûn. Wilo dihat gotin. Hesen Beg Bavê Ehmed Begê û bavê Mamed Begêyî deri ser dilovaniya xwe her du deri ser dilovaniya xwe. Ehmed Begê birayê wî î mezin ê dest pê dike dibê ez ê bibim axê eşîrê. Ji xwe wê çaxê jî gavek birayê mezin gavek hazir biba li şîna bavê mero bû ji ber gê çi Qîmetek ji civakê re hebû. Civaka mero çawa dihat gotin, çilo çîk dibû, civaka mero çi dixwest ew me pêk danî. Dibê Ehmed Begê bûyê mîrekê Zozên. Ê teb'en gava ki bû mîrekê Zozên mala wan jî başqe dibe, mala Mamed Begê başqe dibe û mala Ehmed Begê jî başqe dibe. Herkê dibin malek dibin. Namal yê wan hene dibê bavo wellehî berê malek bû mala Hesen Beg tenê bû me ji xwe re xulamiya wî dikir law mesele me karê yekî dikir ana bû karê didwa. Ka em ê xîlafekê têxin orta wan ji bo xatirêk em karê malekê bikin ma çima em ê karê du mala bikin. Dibê dirin dibê me her dest pê kê bikin dibê deka wele birayê biçûk Mamed Begê aqlê wî wê ters be. Em ê herin jêr bêjin belkî qebûl bikin fêm kir derbekê birê xwe xîne fêm kir mesele tiştek dor ta wan keve yek yekî bikuje mêrşîna wan rûnên û xelas bû çû. Dibê gava dirin cem Mamed Begê, Mamed Begê piçikekî erê cahilê bes aqlê wî li serê wî civakê dizanibê çawa li civakê çilo bi rê dibe. Dibê hatine cem gotî bavo wellahî Ehmed Begê hal û merselê wî ev e. Dibêje ma birê min Mamed Begê hema wî kirî şivanê pez û dewara ji xwe li hema dora dewara di rû tê şivaniya wan dike. Qeyrî wê tişkî nikare. Tê kir mesela êg Gi eşîra dibû tînê û êk tev tevçîkê dikir fêm kir giş bi bi Ehmed Begê ez im giş ez im ez. Dibê Mamed Begê gelkî baqil bû got Xwedê ev şteqa ji birê min dernakeve. Got diherin law îşê we jê tune herin ku dirin herin. Ez ama îşê xwe ji we nayînim û vê şteqaliya he fêm kir di tu derê de di nebêje. Dibê hersî hersê çar xulam fêm kir derketine gotine lawo bi wî xwedayî fêm kir mesele çawa yî. Ev xeya cê xwe negirt kamî herî cem Ehmed Beg ka belkî bê ew çareserîkê bibîne. Dibê çûne cem Ehmed Begê gotî bavo xwedê hal û meselê Mamed Begê wilo yê nema karî ji ber de karkî bikin. Dibê ma birê Mehmed Begê li ber çi yê, ew çi yê, têm kir giş destê min de yê, hûn nikarin ji riya min derkevin, elmuhim ştegaliyê bêrê dikin, çîk dikin, xeyo Ehmed Beg serê wî eşkê dirasen têm kir ştegaliyê wan dixe serê xwe û berê xwe didê cem Mamed Begê, dibê Mamed Begê law kala tu vê dekê helan. Dibê cê te li cem min nema. Divê tu ji cem min bar kî. Tu van ştegaliyê ji min dikî. Ê gava gula ji Mamed Begê re dibêjin, Mamed Begê çi qasî girt ber xwe bide jî, ştegaliyê cihê xwe girtî nema karê ştegaliyê vegerîn. Dibê birê min eşter bêm çi tu nema bi a min dike. De bes şîretek min te heye, tê rabe konekî bide min û xwa min eynê. Bera bi bermaliya me û em ê rabin têm kir û em ê ji ji cem te bar kin. Dibe çend serî pez û ka binebe çiqas dewar û têm kir mesele didinê û cem wan bar dike ji Zozanê Şerefdînê berê xwe din çayê Bagokê. Tê konê xwe ser çayê Bagokê vedigire. Li ser çayê Bagokê vedigerê xwa wê eynê yê, Sibhan ji hukmê Xwedê re, Xwedê Teala cemalek dayê ki di tu di tu dera di tune yê. Cemala wê tişkî xerîb û ecîb e. Tu bala xwe didê qirika wê wek qirika qazê yê. Guro tu bala xwe didê eyn wek şûşa lempê yê. Gidmeşi meşa wê meşa qetikê yê. Diranê wê mîna heba birincê yê. Kofiya gil serê wê kofiyek kurdî yê. Li bin kon derû tê bermaliya birayê xwe yê. Tiştek di bala wê tune yê. Gelkî ji birê xwe Mamed Begê hez dike. Rizgan Axa Rizgan Axa wê çaxê te dî digot tehsîldarê dewletê. Tehsîldarê dewletê yê li nav alimê digere bacê ji wan distîne. Wê çaxê bacê bac çi bû? Mesele çend serî pez li cem te hebe tê qoçana wan bide. Ji eşîra ev distendin. Ev dewlet bû vaya. Mamed Begê gava gi digere di bala xwe didê di gi konekî vegirtî ser cayê Bagokê Golawo ji eskerê xwe re got ku wellehî min ev konayên tu derbas vir nedîtî evaya kê yê ê konê kê yê got bi xwedê jêr dibên konê Mamed Begê. Bala xwe dayê gi yek di bin de yî sibhan ji hukmê xwedê re hema cemal wek cemala wê tune yî. Dibê ji esakirê xwe re dibêje dibê lawo Mal giş li we helal û bes hema hûn ê vê qîzkê ji mir bîne vê dekê ez ê bi qewl û resûlê Xwedê wê mehrkim ji xwe re bibim. Da da neda wan gişa bikujin û bi zorguliyeyê bigirin û werînin. Bine di dewra wê çaxê de heta niha ka dihên kir bê çi qasî em Kurd di bin zilmê de û di bin eşkencê de Û di bin çikê de têm kir ku dihat dihatin tadekirin, tade li wan dihat. Kê jî tanî ziman dengbêjê me tanî ser zimanê xwe li civata, li dera digerandên, li alemê digerandên ji bo xatirê ku ji xwe re ibretekê jê bigirin ge yekîtiya xwe çêkin û tu derva nekevin şaştiyê. Hamîrê min dilê min divê, hakimê min dilê min divê, wezîrê min dilê min divê, berxê bavê min o dilê min divê. Ma me vegê tayikê bi tenê konê xwe vegirtî segirê bagokê refrafê wî lê qulatî nala pergê qitkê sidiyek di bin dey sibhan ji hukmê Xwedê li bin konê reşî erebî dirûtê bermalya xwe ma bermalya birakê xwe ma me vegê tayikê bi tenê mîrê min. Hakimê min, wezîrê min, berxê bavê min, hey tu mîrê mîraylo.